Li ser canjidestdana Şîlan Îsmaîl li Zaxo sê pizîşk û karmendên tenduristiyê Evrûke hatine girtin. Li dadgeha Zaxo axiftin û îfadeyên wan pizîşk û karmendên tenduristiyê yên ku şeva Şîlan bêhûş bûy li wêrê bûn neştergerî bû kirîn axiftinên xwe pêşkêşî dadgehê kirin. Bi biryara dadwer fermana girtinê bo sê ji wan kesan derket, îfade ji pênc kesan hatiye wergirtin. Lêkolîn li ser vê keyseya berdewam e. Li ser xeletpêdana xwînê, têkelkirina cûrên xwînê, Şîlan Îsmaîl ya 38 salî dêka heft zarokan 17 rojan li bin çavdêriya çir ya bêhûş bû. Di mahekê giyanê xwe ji dest da. Tenduristiya Zaxo dema nesaxiya wê da him biryar û rêkar derêxistin. Lê ew rêkarên ku hatine wergirtin xêzana wê dilgirantir kirin. Hevkarê me Xerîb Mecîd dê pawayekê rasterast ji Zaxo di mahîk zanyariyan dete me li ser awayê birêveçûna Evrûke ya dadgehê bila bizanim Xerîb Evrûke îfadeyên kî hatîne wergirtin. Kesên ku hatîne girtin kî ne li ser skalaya kê ye em evê keysê behs dikin. Şeyan dema te baş bitin. Dihî wekî vî demî te got ez narînim xwarê te biryar da ez narînim xwarê heta ku ev keyse digetin encamekê. Lê berovajî te dadweran jî teman demî da biryar da ku êdî ew dê rîniştinan dest bikin û dest bi vekolînêkin li ser evê mijarê li ser skalaya ku ji aliyê dawakarê giştî ve hatî tomarkirinê li ser keysa Şîlana temen 38 salî eva ku canê xwe ji dest dayî egerî yan jî sedema dana xwîna şaş. Li gorî ew zanyariyên di nava dadgehê de bi destûra medya Rûdaw ketîn. Pênc kes ev rûke hatibîn gazîkirinê ku ji wan nûjdarê bêhuşkirinê herdîsan gel harîkarê wî gel sê karmendên dî yên taqîgeha nexweşxana zarokbûnê ya Zaxo. Nûjdarê bêhuşkirinê gel harîkarê wî gel yek ji fermanbera ku eva pêştir gotibîn fermanbere yan jî girêbest e lê teman demê de ku xwebexş e ku li nexweşxaneyê dewam dikir wekû xwebexşî. Ev her sê kesê ne hatîne desteserkirin bi biryara dadgeha vekolînê ya Zaxo. Zêdeyî şeş demjimêran nêzîk heft demjimêran dadgehê vekêşaye gel wergirtina îfadeyên ewan kesên ku hatîne gazîkirin ji bo dadgehê. Du kesên dî ev in ku hatîn berdanê yan jî kefalet hatîne berdanê her du jî ew ê rojê li dewamê nebûyne, dewama fermî de nebûyne. Yek ji wan nexweş bûye li gorî ku ew îfadeyên hatîn wergirtinê ji aliyê vekoleran ve li dadgeha Zaxo. Ev ji alekê ve ku keys yanî heta nûke ji vê pêngavê dest pê kir. Sê kesê hatîn desteserkirinê, du kes jî yê hatîn azadkirinê. Biryara sibehî sê kesê dî jî bên gazîkirinê ji bo dadgehê ku ew jî Nûjdara ku nîştergerî kirî gel du ji harîkarên wê. Ew jî dîn îfadeyên wan jî dê siba ên wergirtinê ji bondê ku vekolîn berdewam bikitin li ser evê bûyerê. Şeyan gelek zanyarî bi dest me ketine ez naxwazim wan zanyariyan hemiyan nûke bêjim. Ji ber ku kesê ku zanyarî bi me dayîn wesa daxwaz kiriye ku hemû zanyarî neyên gotinê. Ji ber ku wekî wî gotî em naxwazin ku bandorê ew zanyariya bandorê ser biryarên dadgehê bikin. Têgihiştim. Ji ber rêrewê yasayî. Bêguman ewana ew xwestiye wan bes tiştek heye yanî ez gelek hez dikim amajê vê xalê bidin ji ber ku ev xale ew e ku ev piraniya xelkê ku çaverê nedikir ya ku hatî çêkirinê ew lijne bî ev ku ji aliyê tenduristiya Zaxo ve hatî avakirinê derbarê evê doseyê. Du kesê ji wan ku evin ku lijneyê navdayîn wan a ji berî ku ez vê bêjim yanî ez ê rûnkirinekê dim ev navên ku nûke tên gazîkirinê ew in evên ku ew lijneya hatî avakirinê ji tayê tenduristiya Zaxo ve yanî li ser binyatê ew ê lijnê ew kese tên gazîkirinê lê ev ne ew kes ne kesên dûmayîkê ne û ne kesên destpêkê ne ji ber ku vekolîn berdewam e ji ber wê ez dixwazim amajî vê bikim yanî ew kesên ku hatîn gazîkirinê ji aliyê lijneyê ve wekû Tometbar yan jî wekû kemterxem hatine destnîşankirinê. Di hefteya derbasbûyî de ku hindek rênmayên kargirî yan jî hindek sizayên kargirî li ser wan de sepandin, ew kese ne heta nûke. Lê kesa ku heta nûke veşartî di nav vî keysê de heta nûke ne zelal e. Ne ji bo dadgehê ne jî lêjneyê diyar kiriye. Kî ye eva ku corê xwînê daxwaz kirî? Ew e ku ji pisûleya xwînê daxwaz kirî ku xwîna ey zayît ey zayît bê danê ji bo Şîlanê. Heta nûke ev nav keysî danî her çende min nedixwast ez amajê bi vê xalê jî bikim bes yanî ev xale xaleke. Cewherî ya evê evê mijarê ye ji ber ku yanî kesên ku hatîn gazîkirinê ji bo dadgehê piraniya wan ew in evên ku yanî tenê ku lijneyê gazî kirîn yan jî lijneyê hatîn siza dayîn siza bi wan destnîşan kirî lê ew kesên dî ku evên xwîn hatî yan jî ew pisûle çê kirî eva ku daxwaza xwînê kirî heta nûke eve ne zelal e nav ne tehqîqê ne jî nav ewê lijneyê de nav nehatîne. Bilind kirin. Yanî bi rengekî giştî vekolînê daye dest pê kirin. Vekolînê dest pê kiriye li ser keysê û gelek cidî jî li ser rawestayîne. Li gorî dadwerê vekolînê û her dîsan li gorî ku vekolerên ku li dadgehê amade bûyne. Yanî hemî hewla dêdin ji bo hindî ku demek nêzîk da kesên ku tometbar in, kesên ku şeva êkî ayarê nobedar bûyne bên gazîkirinê bo dadgehê. Xerîb. Temam lêkolîna birêve çît. Bes bêje min ev keyse hişta em behsê wê skalayê dikin ya ku dawakarê giştî tomar kirî. Te gotî bi madeya 411 kuştina bêqest. Ev lêkolîne tête kirin ev e yek. Du hêşta xêzana wê skala tomar nekiriye? Şeyan hêşta malbata wê skala tomar nekiriye ji ber ku ev evro roja duyem ya bê ye ya tazî ye. Yanî civakê zaxo jî wekî diyar yanî meselêt eşayîrî hindekê evan tişta pê ve girêdayî ne ji ber wê yekê jî yanî rojane yanî her dem hemû hemî deman hemî saetan hemî deqeyan em dişên bêjin xelkê çin ji bo beşdarî taziya wê de ji ber ku yanî wekî berî nûke jî me amaje pê kirî keysa Şîlanê êdî ji keyseka malbatî derket yanî bî Keyseka giştî, raya giştî li pişt xwe hêlan. Hemû kes xembar bîn evên ku guh li evê bûyerê bûyîne. Ji ber wê yekê jî yanî ewana heta nûke heta ku tazî bi dawî nebitin ew neşin çi pêngaveka bavêjin. Dî gotinên malbata wê jî wesa bîn. Piştî ku tazî xilas bitin ew dê rêkaran girin ber dê pêngav avêjin. Pêngav çi ne? Skala tomarkirine yan jî lihevkirine heta nûke eve jî ne diyar e. Bêguman her pêngaveka ew bavêjin zanyariyên zêdetir em dê parve kin. Rast e. Ji roja ewlî ve tu li ser evê mijarê gelek cidî şûl dikey. Spas bo te Xerîb destê te xweş tu ji Zaxo li gel min bûyî.